Belê îro çarê Nîsanê bi minasebeta pîrozkirina rojbûna Rêberê PKK Abdullah Öcalan Meclisa Ciwanên bi ser dem Partiyê ve li gundê Amaraya ku bi girêdayî navçeya Xalfetiya Rihayê dixwazin çalakiyekî li dar bixin. Niha em li ser rêya Xalfetiyê ne qasî 20 kîlometr hema ji dervayî Xalfetiyê lê ji aliyê asayîşê ve Rê hatiye girtin û hejmarekî zêde hêzên ewlehiyê li têketina Xelfetiyê rê girtine, rê nadin ku welatiyê dixwazin biçin Amarayê. Ji ber wî jî beşek ji wan li vira li ser rê bi vî rengî hatine rawestandin. Du rê têketinê yê navçeya Xelfetiyê heye, ji wir jî derbasî gundê Amarayê bana lê asayîş rê nade. Bi biryara Walîtiya Rihayê Her cure çalakî hatine qedexekirin. Ew xelkê ku ji bajarên cuda cuda yan jî ji navçeyê Rihayê hatine li vira li ber basê xwe sekinîne. Ji ber ku rê nehate dayîn beşek ji wan jî zivirîn. Mamoste merheba ji we re. Merheba. Hûn ji kê derê hatibûn? Ez Rihayê hatim ez. Rihayê hatî. Erê. Çend saet e hûn li vir? Yanî çend saet e? Sê saet in em li vir derê ne. Belê. Erê. Çi gotin ji we re? Gotin Me re yasax e, gotin ku qedexe ye. yasax e, ber nadine. Me ji tu nikir heta basin qarta min jî hebû. Ji tun ku em tu ber nadin yanî ku kesine hwe tev boşine me sekinin bi derê. Ev otobûsa we ye? Ê hevalan in. Belê çend kes hûn hatibûn? Em bi derê 100 kes jî zêdetir bûn bela bûn yanî. Bela bûn gî Rê nayê dayîn. Evet bela bûn gî bela bûn. Rêyek dinê jî hebûn. We Ew wî dere jî jî girtin. Me em çû derê wê derê jî nehiştin. Her der girtibûn yanî. Heta girtibûn de va newe yanî gerek wayî nekirana. Vê sürecê de gerek berdana. Yanî berdana me jî zanibûye ku va sürecek rast heye. Yanî sürecek heye işte binê ez negin hinekî. Xwest kir wayîn bikirin wayîn nekirin. Hema yanî dê henî henî ku çi bikin bikin ew roja negirtinê zaten. Roj rojbûna me bû rojbûna gelê Kurd bû. Yanî we digot ji ber ku we wisa pêşbînî dikir, hizir dikir ku proseyek heye, ji ber prose heye yê rê were dayîn lê rê nehate. Erê Rugayên digotin ji bo wî ez jî mesela vê soyê ez hatim me got ê berdin yanî hevalên me pir hatin pirek pirek vegerandin la birecekê gî nîvê şevê li birecekê gî bela li mala bela bûn heval yanî em xemgîn bûn em ew bûn berketin xwezika wê nebûya. Hûn ê vegerin? Ê wellahî em ê vegerin ere şûn bare milet vegerê zaten em ê jî vegerin. Yani rojbûna me gelê Kurd carde pîroz be olsun yani. Spasiya te dikim. Day merheba ji te re. Merheba qurban merheba. Xanima Hanê dibêje ji ber ku proseyek hebû, proseya aştî hebû, me wisa hizir dikir ku ê rê bidin em derbasî gundê Amarayê bibin. Û hûn bi çi hizrî hatin? Xwedê û qelbê me de hevî, me got sûreca barişê ye. Sûreca biratiyê ye. Me got em birayê hev in. Em û her tiştê gotî me got em yanî em bila va xwîna bisekine. Bila zarokê me hêdî nebin qurban. Ev çend sala ye em benda vê vê barişê ne. Em jî hatin îro ji bo serokatiyê em hatin me got em ê biçin herin gundê serokatiyê em ê yanî keyfa me xweş bî, dilê me xweş bî. Me got iznê bidin em ê herin. Û em ê wê dê serokatiyê em ê rojbîna wî pîroz bikin. Maalesef nehiştin em derbas bibin. Di nuqta de di nuqta de nehiştin yanî em çûn. Hûn ji ku hatin çend saet e hûn li vir? Em ji Dîlokê hatine. Ji Dîlokê hatine çend saet e li vir rawestiyane? Wala ev nîzînkê hema sê saet e em li vir in. Belê. Ana proseyek heye li gel wî û hêviya te ji vî proseya dimeşe çi? Wala hêviya min hêviya min ji vê tune ye. Ez weke dayikî hêviya min tune ye. Em milekî dibêjî bariş. Em milekî dibêjî bila dayikên Tirkan negirîn, bila dayikê Kurdan negirîn. Bila hêdî ser vê axa pîroz zarokê me nebin qurban. Em dirnina bariş tune ye qurban. Bariş yê halê bê. Hûn çend hef hatibûn? Wela em çend hef hatine, em erebekî tejî hatine. Baş e, ev otobûsa hanê ye? Na wela ne otobûs em ereba xisûsî. Merheba ji te re jî. Tu ji kê derê hatî? Seron, em ji Dîlokê hatin. Dîlokê hatine. Belê. Anha proseyek heye. Di 27 Sibatê de bi banga Rêberê PKK Abdullah Öcalan sürecek heye, proseyek heye. Hêviya te ji bo aştiyê, li ser hatina aştiyê Dixwazî çi bêjî? Yanî hevalê hêjayê delal em îro vê rojê li tevî cîhanê dinyayê pîroz dikin ev roja bimbarek. Yanî ev pêvajo gerçekten hinik dikin sebota bikin. Yanî tabî ki aşîtî îro qazanç kirin ne qolo ye. Ema gerek ewna rast nêzîk bibin. Kurd ji xwe amade ne. Kurd ji xwe her aliyekî de her ciyekî de. Yanî ji bo aşîtî amade ne. Ema ewna hêj Kurdan qebûl nakine. Hêj qebûl nakine yanî Kurdan. Îro ciwan ser piyan in, jin ser piyan e, kol ser piyan in. Yanî jê heft sal bigire hetê heftê salê. Yanî îro çar roj in, îro em bêjin ji bo aşîtî li Newrozê de heştê Adarê bigire heyê Newrozê, ji Newrozê bigire heta rojbîna îro serokatî yanî gel viya dide xweykirinê. Yanî ev îrada, ev coşa, ev baweriya kûrê nêzîk ema gerek viya bibînî yanî dilekî paqiş îro Kurd nêzîk dibin, destê xwe dirêj dikin. Em jî baweriya me jî dixwaze ki îro viya çareserî bikin. Yanî dewleta Tirkiyê îro çiqe îro li vî vî welatî em tev li vê coğrafyê li vî welatî em jiyan dikin. Yanî bav kalê me hemî tedî çar salan pênc salan eskerlixi kiriye hê jî dikine. Ema êdî bes e em dibêjin. Yanî bira aşîtî çêbe. Em jî dayik wisa dixwazin, jin wisa dixwazin. Bira zarokê me jî hemî kesan rehet bikin. Bira îro ji bo azadî yanî bira jiyaneke xweş bikeve welat. Her kes jî bira azad bibe yanî. Ê heps zîndanan jî bira derkevin. Bira yanî afek were ew jî vê gune ne. 36 sal in îro binê zîndanan de ne. Yanî ji bo çi? Ji bo ku îro tevle meşeke bîne weke me. Ser navê me doz hatiye vekirinê. Yanî bi salan doz hatiye vekirin. Em dayikê xistine zîndanan. Vê gune, vê tişt yanî me tiştê wan nedizandiye, me tu zerar ziyan nedaye ew diyê meqamê wan a. Yanî mafê me jî tê de heye. Îro li meclîsê de heye, îro li her derê de heye. Yanî gerek Kurd hemî mafê xwe biparêzin li her qadan. Pir kurt rica dikim. Ji proseyê din ê cudatir hûn vî proseyê ciddîtir dibînin. Ev proseya anha ku dimeşe zêdetir ciddî ye li gor sürecên berê. Tu çawa dibînî weke jinekê? Yanî ez ana tabî ki yanî gora berê nî yanî pir tişt yanî tesîra pir tiştan hatiye işkenandinê. Yanî hêviya te zêdetir e? Hêviya min heye, hêviya min heye belê gelek heye. Ema lê feqet em li hember însanê ki îro li qarşiya me em bawerî nakine. Yanî ya me heye em dixwazin baweriya me yanî çar parçe cîhanê bibin yek yanî çareseriyekê bikin yanî vî tiştî ra. Gelek gelekî spas Sabî. Bi vî rengî ew welatiyên ku li vir hatine rawestandin basê wan jî li vir in. Di rêyek din ya têketinê de polês li vê rêya hanê jî cendirme bi tu awayî dibêjin bi biryara parêzgeriyê qedexe hatiye ragihandin. Qedexeya lidarxistina çalakiyan rê nayê dayîn tenê doh bi destûr ji bo beşek parlamenteran û ji bo beşek çalakvanan hate dayîn. Ev çalakiya ku îro yê li biryar bû ku li gundê Amara were lidarxistin di yekê mehê de starta wî ji qada Şêx Saîd ya Amedê bi pêşengiya Meclisa Ciwanên Dem Partiyê ve hatibû dayîn bi dirûşmeya Ji bo civaka demokratîk ber bi azadiyê ve bi wî dirûşmeyê ev çalakî tê li dar xistin. Ez û hevkarê xwe tozekî pê de herin li vira yanî hejmarekî zêde ya hêzên ewlehiyê ji ber ku em niha di kendalekî de ne rê nayê dayîn. Mamoste merheba ji we re jî. Merheba serçava. Tu ji kengê ve li virî û ji we re çi gotin li ber derî dema we xwest? Em sibê hatinê me tabi pirî hevala do êvarê da li vir bûne. Em vê sibê hatin. Ê me jî ereba wekîl e. Wekîl bi xwe ne bi me re ye. Kêjan wekîl ez benê? Gulser Yildirim a Parlamentera berê ya berê Mêrdîn bû. Bi hev re hatibûn? Na ew piçkî rehesiz bû. Ez hevalê wê me em. Hevjînê Gulser wekîlî belê ez benê. Dê ji tev got me got jî kimlika me jî heye û erebeyê bi xwe a parlamenterê jî gotin divê ew tê de bê heta wîn derbas bin. Nehiştin em derbas bin. Gulser Xan li vir ba yê rê ji bo we jî hate dayîn. Kê derbasî hundir bûn? Ji bo kê destûr hate dayîn we dît? Parlamenter dibê tenê parlamenter got nava erebê de bê kî pê re bê dey nakin. Başka nayêne. Jinê ku min bi wan re röportaj kirin dibêjin di demekê ku proseyek dimeş. Dimeşe me hizir dikir ku ê destûr bihata dayîn. We jî wisa hizir dikir hûn bi wî niyetê hatin. Elbette, elbette. Yanî ev hem ji bo aslında piştgiriya pêvajoyê bi xwe yî. Yanî evana em dibêjin gerek êdî ev zext û zor û ev zulmî êdî rabe. Yanî. Çunkî ev vana îro em çima li vir in? Ji ber ku peymanek hatiye dan. Ne, ev peyman jî nav gelê Kurd de cihê xwe dîtiye û gel xwedî lê derdikeve. Ewa gerek aslında wa di vê pêvajoya îro de gerek dewletê bi xwe jî piştgirî bida vî karî. Yanî lê zehmetiya derdixê. Zehmetiya derdixê evana jî di serê gel de jî pirsgirêka çêdike. Tê li hêviya hevjîna xwe bî heta dawî yan jî tê biçî rê nayê dayîn? Ne ew bi xwe nekarî bê û li malê ye ji ber ku rehetsiziya wê hebû zaten e û me got li wir jî dîsa jî em bernedan. Me xwest ji bo ku em derbas bin lê ew derfet nedan me. Spasiya te dikim mala te ava. Belê bi vî rengî ew meşa yan jî rêwîtiya ku ji Amedê dest pê kir îro Biryar bû di çarê mehê de li gundê Amara yê ku Rêberê pkk Abdullah Ocalan jê dayik bûye li wira bi pîrozkirina rojbûna Abdullah Ocalan ya 76 emîn yê çalakiyek hate lidarxistin, daxuyanî hate dayîn lê tenê do ji bo beşek welatiyan destûr hatiye dayîn. Li vira jî li rê têketinê jî qedexe heye hem medyakar yanî weke rojnamevan em hem jî ji bo xelkê bi tu awayî rê nayê dayîn. Murat Bacak. Vallahi yani bizi almamaları doğal yani. Diyordum. Kasım birazdan bakın. Tur otobüsü ne işte? Zaten we ku dayê wanî bû. Ew la gerek we berda ya çima bername we na we. Ya ba ew wan savcılık zaman. Parça olur zaten. Tam olay doğru çevirdim dedim amına koyacağım onu çekeceğim.